Êvar baş bînerên hêja û xweştivî bînerê Badînan Sat bînerên Êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin û di van roja jî de em rabîn mêvandariya kesanekî yan em bêjîn çend kesana bo yekê babetekê vekin çi ew babeteyê girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê ve yan jî babet babetê rojê ve girêdayî bîtin. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xweştivî ev rû ke em rabûyne Mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Cemal Çelkî çavdêrê siyasî. Anehiya Xwedê babetê me yê ebrû ke dê li ser rewşa nû ke ya Tirkiya bît, rewşa vê gavê ya Bakurê Kurdistanê bît, hilbijartinên ku li ber anehiya Xwedê dê li êkê heyva 11 êkê meha 11 hêne encamdan, hilbijartinên ku nav lê hatiyenan hilbijartinên pêşwext. Ka dê ev hilbijartine çawa bi rê ve çin? Dê Kurd çend ji sedê Di va hilbijartina de dê bi deng veynin. Ev karên têrorî, ev ev karên tirsandin û û peqandin û heta dawiyê çi li xelkî kiriye, çawa berê xelkî dê dene sindoqên dengdanê yan jî dê pişta xelkî dene va sindoqa û sindoq dê mînin vala û nîv vala. Ev pisyare û çendîn pisyarên diyên wekî va dê ji mamostayê berêz hêne kirin. Hînên hêja û xweştivî jî şên bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebî dîgehî te mamostayî. Mamosta Cemal destpêkê tu gele bi xêr radî ser sera ser çava ev rû ke bo êvara badînan. Gelek sawbê spas ya te dikim memnûn. Zor spas. Mamosta em dê li wêrê dest pê kên bêjîn boçî Erdogan û bi hizba xwe biryar da ku hilbijartinên pêşwext li Tirkiya bêhne encamdan. Sereray hindê ku li wî demî ku heftê meha şeş bû ku Erdoganî rêja bilindtirîn hemî hizba jî deng bi dest xwe veynabûn bes nedigihişte wî astî ku hikûmetekê pêk bînît. Eger çi bûn ku Erdogan bêjîtin em dê hilbijartinên pêşwext encam deyn. Gelek spas. Helbet wekî em zanîn hilbijartinê heftê Huzeyranê nisbeta Tirkiye hilbijartinê gelekê girîng bîn. Erdogan di wan hilbijartina de projekê taybet hebî. Nûke jî ew proje hey. Lê bo hilbijartinê heftê Huzeyranê projeyê wî yê herî ku bêjîn serencrakêş ew bî ku di niyeta wî de ye şêwazekê din yê nû Împeratoriyeta Esmanî vegerînît û bibîte siltanê wê û êdî yasayê di bingehîn wekî ew dixwazîtin hemiya biguherîtin êdî Tirkiye ava ketin ku hemî desthilatê di reha di jêr bandor û tesîra wî û hizba wî de bin. Bi taybetî jî bin bandora wî ya kesayetî de bin. Çunke mirov di nav AKP'ê jî de dibînîtin dengê ciyawaz yê tey. Lê Erdogan ew dengê ciyawaz jê berze kirî. Yanî tesîra wî ya herî mezin ya li ser hizba wî, zilm û sitema wî pitir ya li ser hizba wî paşînke ya li ser gelê Tirkiye. Ev xewna Erdogan di hilbijartina de hate hate şikandin yanî xewna wî nema. Çunke ew rêja wî diviya neşiya hind parlamentorê Tirkiyê bi dest xwe ve bînîtin. Êdî bêumêdiyek cem wî û hizba wî peyda bî. Çend hewl jî da ku hevpeymaniyekê çêketin bo pêkînana hikûmetê lê kesî mitmane pê nebî. Çunke hemî projê Erdogan zanin niyetê we çi ne bo rêvebirina Tirkiya. Niyetê we ew nîne şirîka bi xwe çêketin. Niyetê we ew in ew hakimekê mutleq bîtin, sultanek bîtin, biryar hemî li cem wî it muhasire kirî bin, dorpêç kirî bin. Ber hindê jî zî bi zî çi hevpeymanekê neşiya bi xwe peyda ketin. Eger di welatekî wesa de ku çendîn sal e yanî prosa demokrasiyetê lê tête birêvebirin, Yanî tu neşêy terefekê bêjî çar xalêt muşterekê tên mabêna me û wan de ku bi şên deselatê pêk ve pêk bînîn. Ber hindê jî ez dibêjim Erdogan piştî projeyê wê hatiye têkdan, wekî dibêjin ew tûşî şokekê bêumêdiyekê bû. Êdî çi alternatîfekê dî nebû ew kar bînîtin. Neşiya bi tenê deselatê pêk bînît hikûmetekê çêketin. Neşiya hevpeymanekê çêbiketin û dengê tu jî gelek kêmiyê de, êdî wê bîr tendê de kir rewşeka nî peyda biketin. Biryarê bidetin hilbijartineka pêşwext dirust bibîtin û ew hilbijartinê pêşwext jî de siyaseteka nî bikar bînîtin. Bo nimûne me di hilbijartinê di heftê Huzeyranê de Erdogan gelek tekîd ser aştiyê dikir. Ev got aştî, aştî, aştî. Û wesa jî propagande dikir ku kesek neşêtin bîte asteng di rêka me de ku em desta ji aştiyê desta ji prosa aştiyê berdeyn. Ev propagande hemî kirin lê HDP'ê digotî direwe, direwe, direwe. Yanî ev e yanî du dirûşmê gelekê li hevdu ciyawaz bên. Çunke HDP bi xwe dibêjîtin aştî, dibêjît bes ew peyva me ya aştiyê peyveke heqîqî ye. Em ji dil bêjîn aştî û me projeyê hey bo aştiyê bo çareserkirina pirsgirêkê Tirkiya. Lê Erdogan ew peyva aştiyê peyveke ya xapandinê ye. Zêde dibêtin dengê Kurdan. Vê gavê ew jî nema yanî vê gavê rewş. Belê e. Êdî êdî ev ev dirûşmê wê fayde neda. Yanî neşiya dengderê Kurd yanî serenca we bo aliyê xwe rakêşîtin. Di hilbijartina de HDP rêjeke geleka mezin deng înan. Di wan hilbijartina de jî Erdogan siyasetek bi kar tîna ku siyaseteka nerm bî. Siyaseteka tena û rehet tu bêneka fire yanî li pêşiya bî. Bo çi jî ne ku ev e siyaseta wî ya heqîqî bîye. Belku siyasetek bî ew di qenaeteka mutleq de bî ku belê HDP rêja 10 sedê derbas naketin. Ê eve jî wel Erdogan kirbî êdî ku ew nerem siyasetê biketin. Çunke ewî serkeftina xwe digotî 100% em dê serkeftinê înîn û dê bîte siltanê Tirkiya. Lê wextê encam derkeftî her tişt berovajî bî. Êdî Erdogan neçar ma siyaseta aştî aştî bigorîtin bêjît şer heta axîr bizebit. Êdî xwe bigorît xwe dijwar ketin û kêlbêt xwe çêq ketin bêjîtin şer heta dawiyê şer. Belê. Daimen mamosta tab'ê mirovî jî em bêjîn her mirovekî bîtin. Zîtirîn tiştê ku mirov werdigirîtin axiftinê nerm in. Yanî kartêkirina axiftinê nerm êkser li ser Em bêjîn navxwe her mirovekî dike tu vê gavê ev tişte bedil bû yanî dîtin rewş êkcar em bêjîn bedil bû. Sehke yanî û du siyaset bikarîna siyaseta nerm bikarîna neşiya serinca dengdera bînîtin. Êdî siyaseta rex bikarîna êkserê îlana şerê kir. Meselen gelek dezgehê ragihandinê wesa propagande kirin ku ji aliyê PKK ve du polîsên Tirk hatine kuştin, êdî Tirkiye wek redfi'lek şer ew xwe eslen inyeta Tirkiye inyeta şer bî. Şerî bû bes nezanî destê xwe avête kî. Yanî ew li biyanûyekê digeriya şer biketin û ne li biyanûyekê jî digeriya ew xwe biryara şerê de her detin eger çi jî nebiba. Êdî li deverê di Kurda hemiya rewşeka awarte, rewşeka netebîî yanî peyda kir. Wez'ekî xirab li herêma deverê di Kurda ya Bakurê Kurdistanê peyda kir. Yanî ev bûyerê ku Cizîrê çêbî, yanî bûyerê trajedî bîn. Yanî yanî diviya hemî xelkî bi hemî tex û Tuêjê tu ava yanî siza bide te. Yanî tu bêjî ez ê bime rêveberê vî welatî û tu hind wekû însan nesehke hawelatiyê xwe takê xwe, êdî siyasetek yanî aşkira bî ku belê ew propaganda wê dikir bo aştiyê propagandeka rast nebû. Ber hindê jî ev halê nû ke peyda bî, ev wez'ê nû ke peyda bî ku bêjî cewher û naveroka siyaseta Erdogan bîye ya şer e. Yanî em baş zanîn ku di vê dîmayekê piştî hilbijartin jî çêbî hemî hêzê demokrasî li Başûrê Kurdistanê bigire, li Bakurê Kurdistanê bigire hêzê demokrasî yê çep li Tirkiya, Emrîka, Ewropa hemiya daxwaz PKK kir got baş e şer êklayî bihête rawestandin. PKK ew jî qebîl kir. Şer jî rawestand. Lê Tirkiya şer rawestand. Yanî ew roja biryara agirbestê hatiye dan ji êklayî ve wê rojê pitir hemî rojekê hêreşê leşkerî û operasyonê serbazî hatine pêkînan. Ê evê evê rewşê îsbat kir ku belê eslen di siyaseta Erdogan de inyeta şerriya heye ya tundûtîjiya heye ya enfêya heye. Ber hindê jî ez bêjim yanî ev siyaseta ku nû ke Erdogan me şinîtin ya hindê êdî ev wereqe hat destê damay. Rêya enfê jî dê bi kar ênîtin çunke ew wekî bo dengderê di xwe taxivî dibêjît eger hinge Asayîşeka baş divêtin bo Tirkiya, ema nedivêtin, hîn dê dengê xwe dene me. Eger hîn dengê xwe nedene me, paşî gazin danekin aramî dê têk çî. Baş e eger hizba wî dernekevîtin, Dê çi çêbît? Bo çi yanî aramî nemînîtin? Bo çi wez'ekê tebîî nemînît? Êdî proseya demokrasiyetê çi wateyekê didetin? Eger nederkeftina we bîte sebebê hindê Tirkiya bibîte agir. Ber hindê jî ez bêjim ev hilbijartinê pêşwext jî dê dersekê de ne Tirkiya, dê dersekê de ne Erdogan û AKP ku careke dî bîrê di van tişta de nekete ve. Ber hindê jî bi qenaeta min ev hilbijartine hilbijartinê di gelekê di muhîm in. Yê di giring in bo Tirkiya çunke dê çarenivîsê Tirkiya destnîşan kin. Dê dê nasnama dirist ya Tirkiya nasnameka nî de ne Tirkiya. Yanî du xiyariyê li pêşiya Tirkiya hey. Xiyara we yekê Tirkiya wekû Tirkiyeyeka kevin bimînît an ne. Xiyara duyê Tirkiya avakirina wê li ser bingeheka nî ya demokrasî û nasnameka dî. Şer navbera van herduka de tête kirin. Tirkiya kevin kî ye qiyada evî cephe diketin? Erdogan û AKP qiyada vê dikin. Ewa jî bi arî bi diyaloke nîne, bi arî bi demokrasiyetê jî nîne, tenê bi ariya bi şerê heye, bi unf û tundûtîjiyê heye. Berê dîtir yê ku divêtin Tirkiyeyeka nû ava bibîtin, nasnameyeka nû bidene Tirkiya, ew bere ye evê ku HDP serpereştiya wê diketin. Wan baweriyeke geleka mutleq ya bi demokrasiyetê heye û divêtin demokrasiyeta heqîqî bi hemî prensîbê dixwe ve cêgir bibîtin li Tirkiya û ew dibêjin hemî pirsgirêkê Tirkiya jî tenê vê rêkê dê hêne çareserkirin. Zor can mamosta. Heger layanekî dî ba wekû HDP em bijîn ku pişikdarî va hilbijartinên borî de kirî belku zî bi zî razî neba ku hilbijartin bêne dubarekirin. Boçî? Çimku hemî layana berî hilbijartina hizra wê çendê dikir ku ev e em bijîn mucazefeyeke Kurda kirî, mucazefeyeke HDP kirî ne şert e berbesta dehşt sedê bi dest veneynî twî haletî Kurd dê careka dî kevne destê Erdoganî û hizba wî de. Û dema gotî dê hilbijartinên pêşwext hêne kirin, Kurda her êk ser HDP her êk ser Selahedîn Demîrtaş hîç em bêjîn kêşe def nebû gotî hema hilbijartinên pêşwext hilbijartinên pêşwext. Bê merc û bêyî her tiştek. Û belku zanîbî jî dê rewş xirabtir lê. Baş e çend yanî ev e piştrastbûneke ku dê pitirya denga HDP'î nîtin. Ev e çi tişt e HDP wisa xwe piştgerm dibînîtin. Boçî wisa êkser razî bû ku hema bila mişkîleyî ne kêşeyî ne bila hilbijartinên pêşwext jî hebin. Hilbijartin bi nîsbeta HDP'ê yanî wekî bîtaqet ya nesîb nîne. Belê. Yanî ku bêjin evê carê Ew bîtaqa ku derkevt careke dîtir nahêt. HDP siyasetê diketin. Siyaseta HDP'ê jî siyaseteke rast e. Siyaseteke hemî berjewendê Tirkiya diparêzîtin. Yanî berî niha HDP'ê gorrepana wê ya têkoşanê zêdetir deverê di Kurda hatibî dorpêçkirin. Lê di hilbijartinê di heftê Hizeyranê de HDP'ê siyaseta xwe guhart. Gotî hemî Tirkiya cihê têkoşan û gorrepana xebata me ye. Êdî şiyan Heta Tirka jî dengê xwe şiyan zêdetir milyonek dengderê Tirk serin cewab û aliyê xwe rakêşin. Evê gelek Erdogan û AKP nerehet kir. Yanî çunke HDP siyasetekê diketin êdî dengderê Tirk wekû netewa Tirk jî dibêjîtin belê eger ev hizbe serkevîtin dê rewşeka Geleka şaristanî, rewşeka aram, rewşeka geleka baş dê li Tirkiya cêgir bîtin. Ber hindê jî HDP wextê dibêjîtin belê em ê di bêminetên hilbijartin dubare bin ev ve. Ne carekê jî dubare bin bila sedcarkî dubare bin. Çunke wa mitmaneka geleka pihêz ya bi xwe heye. Ev mitmane jî hema wisa wekî me gotî bi germbûnekê nahêt. Belku backgroundekê heye wan, projekê berfirehê heye. Çimku ev peyvên ku cenabê te dibêjît gelek cara ji devê Selahedîn Demîrtaş derdikevin dibêjîtin em bila hilbijartinên pêşwext û dê çend carê dî keyîne ve. Eyn tu bêjî ev e çimku gelek cara kesan germ dibin taxivin. Tu bînî ev e jî germ bî taxivîtin xeyal e yan ev e vî backgroundekê siyasî yê dirist heye. Gozanî dê tiştekî wisa yê mezin çêbû. Bêguman backgroundekî siyasî yê giringî heye. Yanî ev ev têkoşana HDP'ê jî wekî bêjî şevek û rojeke de dirust nebûye. Belku bi dirêjaya van sala gelê Kurd yanî başî xwe organîze kirî, başî di fêrî siyasetê bî. Êdî yanî gelê ku li Tirkiya dişêtin hemî aliyekê ve Dîfaê li xwe biketin, berevaniyê li xwe biketin. Eger sindoqê dengdanê bin, Kurd bêjît em amadey ne, em dê beşdarî prosesa hilbijartina bîn û û dê mafê xwe jî bi dest beyînîn. Eger hêz jî hing bêjin, hê hêzê jî kes kes neşêtin me serkot ketin. Ev du tişte gelekê di muhîm bin. Tu bêjî belê min baweriyeke geleka mukum ya hey ku eger hêz jî bîtin kes neşêtin me yanî winda ketin û siyaseta asîmlê ser me bidete meşandin û nefsî wextê de jî eger rê demokrasiyetê jî bin prosa demokrasiyetê jî bîtin em wê rê jî dê encamê digirên dest xwe veyînîn. Ez bêjim hikmet ha di vê re de hey. Çunke boçî ew siyaseta HDP diket ew siyaseta ewa ku ji diristayî divêtin rêya çareseriyê bibînîtin. Yanî pirsgirêkê Tirkiya tê de çareser biketin. Ew siyaseta AKP û Erdogan sehtkenê siyaseta çareserkirinê nîne. Ber hindê jî yanî HDP geleka bi xwe bawer e di van hilbijartinan de. Yanî quweta HDP li kîrê têtin. Meselen ew proje HDP ye. Proje HDP bijîtin rêbazeka demokrat lazim e em hilbijêrîn bi hemî prensîbê xwe ve. Lê li Tirkiya Şileyê Erdogan ve çi tête hilbijartin proje wê çi ye? Dewleteka netewî. Yanî dewleteka netewî jî modela vê nemaye. Çunke Rojhilata Navîn eger tu sehkê yanî bi dehan dewlet hebîn hemî hemî berê feşelê çûn şileyê kê ve jî şileyê hewlatiyê xwe ve. Yanî çunke nebîne bersivek bo daxwaz û hêviyê xelkî. Ber hindê jî yanî ez bêjim HDP ji van muntaliqat bijîtin. Belê em digel hindê ne hilbijartin dubare bibin. Çunke niyeta HDP ew e ku belê çunke tu encamê te hilbijartina qebîl nakey. Ew xewnê te hatine bin pêkirin. Êdî tu neşê bibiye sultanekê mutleq, tu ji wan muntaliqat bê hilbijartina dubare keyn û wekû sizayekê bi kar bînî ser HDP'ê jî da. Lê HDP dibêjî tê ew sizayê te em yê dibê minetîn, hilbijartinê berwext jî bêhine kirin. Digotî li hilbijartinê di 7 Hizêranê de wekî Selahaddîn Demirtaş digotî me 13 sedê îna 80 parlamenter vê hilbijartinê de em ê 15 sedê û 100 parlamenter heta 110 parlamentara bînîn. Ev e jî yanî siyaseteka geleka durist e yanî tu pişê wesfa pêşbînî bikey çunke li pêşbîniyê hilbijartinê dî jî da deqîq derkeftin. Van hilbijartina ji dî wextê we dibên êdî gel jî gelekê bi HDP bawer e. Yanî çunke HDP hilbijartinê şarewaniya jî de ew cihê keftiye destê HDP de çi cara xelkî şekwa ser tomar nekirine ku bêjît belê ev e bo berjewendiyê xwe yê hizbî û şexsî taybet yê tatî xizmet nekiriye. Ber hindê jî her hilbijartineka.